Rêveberê Encûmena Asayişa Niştimanî ya Sûriyê Elî Memlûk ku pir nas kiriye. Du berpirsên din yên Sûriyê ew jî berpirsên îstixbaratê ne, li Parîsê li dadgeheke wî bajarî bi awayekî xiyabî wê bêne mehkemekirin. Dozgerên lêkolîna tawanê li dijî mirovahiyê li Dadgeha Parîsê biryar da ku Elî Memlûk û serokê berê yê îstixbarata cewî yan jî Emin Cewî Cemîl Hesen û berpirsê beşê lêkolînê yê îstixbarata Emin Cewî li balafirxaneya Mezzê Ebdulselam Mehmûd wê bêne mehkemekirin. Ew sê berpirsên Sûrî bi tohmeta encamdana tawanên li dijî mirovahiyê wê bên mehkemekirin. Ew sê kes li ser doza malbata Debbax têne dadgehkirin. Ew malbat ku welatiyên Sûrî û Fransî bûn, sala 2013 du kes ji wan li Şamê ji aliyê îstixbarata cewî ve hatine girtin û sala 2018 ji malbata wan re gotine ku wan her du kesan canê xwe ji dest dane. Yek ji wan Mazin Debbax e û yê din jî kurê wî Patrick Debbax bû. Piştî erdheja şeşê Şibatê meha duyem bi dehan welatên cîhanê alîkarî şandine Sûrê lê alîkariya herî zêde ji Îmaratê çû. Îmaratê gelek tişt ji Sûrê re şandin, çi bi riya balafiran çi jî bi riya keştiyan alîkarî gihandine navçeyên hikûmeta Sûrê. Herî dawiyê jî keştiyeke tijî alîkariyên mirovî şande Laziqiyê. Parêzgarê Laziqiyê dibêje di keştiyê de ku nû ji Fuceyra gihîştiye Laziqiyê 2400 ton alîkariyên mirovî hene. Ji xeynî wan keştiyan heta niha Îmaratê 125 balafir alîkarî şandine Sûriyê. Bendera Laziqiyê ye li peravên Sûriyê. Îmarata Erebî keştiya duyem a alîkariyên mirovî şandiye bo zerardîtiyên erdheja şeşê Sibata 2023 li Sûriyê. الاستقبال هذا يعني دليل على حب Ev pêşwazîkirina ji aliyê gelê Sûriyê ve dibe nîşana hezkirina wan ji gelê Îmaratê re. Her wiha gelê Îmaratê jî bi rêya van karwanê alîkariyê çi bi rêya asmanî yan bi rêya deryayî be hezkirina xwe ji bo gelê Sûriyê tîne ziman. Ev keştî ji bendera Fuceyra hatiye bendera Laziqiye ku alîkariyên hawarçûnê û miroviyên Îmaratê bo gelê Sûriyê anîne. Li gor hikûmeta Sûriyê tevî her du keştiyan heta niha 125 firokeyên alîkariyên mirovî yên Îmaratê bo zerardîtiyên erdheja şeşê Sibatê gihiştine wî welatî. دولة الإمارات العربية المتحدة دولة سباقة. Dewleta Îmaratê ya Erebî welatekî pêşeng e di karê xêrxwazî û mirovî de. Di bazneya karesata mirovî ya erdhejê de alîkariyên Îmaratê di çarçoveya proseya şahsiwarê camêr û pirên xêrê de ji Îmaratê heta Sûriyê bi rêya esman û deryayê berdewam in. Keştiya duyem nêzîka 2400 ton alîkariyên mirovî anîne. Li gor amarên fermî li Sûriyê ji ber erdheja şeşê Sibatê nêzîka 6500 kes bûne qurbanî. Banka Navdewletî jî dibêje ji ber erdhejê bi qasî 5.1 milyar dolar zerar gihiştiye Sûriyê. Doloxan, Rûdaw.